Wezîrê Çand û Geştyariya Tirkiyê Mehmet Nûrî Ersoy diyar kiriye ku di şeş mehên îsal de 26 milyon û 389 hezar geştyaran seredana Tirkiyê kirine geştyarên herî zêde ji Rûsya, Almanya û Brîtanyayê çûne. Wezîrê Çand û Geştyariya Tirkiyê Mehmet Nûrî Ersoy di derbarê amarên sektora geştyariyê de daxuyaniyek daye. Ersoy diyar kiriye ku gav bi gav ber bi armanca xwe ya bi destxistina 64 milyar dolar dahat ve diçin. Di nav şeş mehên îsal de li gorî sala borî hejmara geştyarên biyanî 1% zêde bûye gihîştiye 26 milyon û 389 hezar geştyaran. Hatiye gotin ku geştyarên biyanî herî zêde ji welatên Rûsya, Almanya û Brîtanyayê seredana Tirkiyê kirine. Tê çaverêkirin ku di mehên Îlon, Cotmeh û Mijdarê de seredana geştyaran zêdetir jî bibe. Belê temaşevanên hêja her sal Tirkiye armancekê datîne pêşiya xwe di mesela geştyaran de hem hejmara geştyaran hem jî dahata wan. Îsal gotibûn em ê xwe bigihînin 60 64 milyon dolar dahata geştyariyê û hejmareke zêde ya geştyaran jî. Lê bêguman gelek tişt çêbûn ku bandorê li mesela geştyariyê bikin. Amarên ku niha em ê eşkere bikin yên çarîka duyem ya îsalin ango mehên Nîsan, Gulan û Hezîranê ne. Em ê binêrin ka çi guhertin bi ser geştyariya Tirkiyê de hatiye di van her sê mehan de weke me got Nîsan, Gulan û Hezîranê li gorî par dîsa van her sê mehan 2% zêde bûye. Di van her sê mehan de hatina geştyaran 2% zêde bûye. Di wan her sê mehan de 16 milyon û 412,168 kes weke geştyar çûne Tirkiye seredana Tirkiye kirine. Evana hemû ne biyanî ne. Em ê niha behsa wê amarê jî bikin. Hemwelatiyên Tirkiye yên ku li derve dijîn. Ew ê ku li Ewropa dijîn, li Amerîka dijîn, li welatên derve dijîn ewana jî amareke wan heye. Em ê niha wê amarê jî bi hev re bibînin. Ev amara wan welatiyane ango 16.3% ji wê hejmara giştî ya geştyaran hem welatiyên Tirkiye bi xwe ne ew ê ku li derve dijîn. 2 milyon û 678,105 dike ev rêje. Ew jî hemwelatiyên Tirkiye ne yê ku li derve dijîn havînan dema dibistan têne girtin diçine welatê xwe li wê derê bêhn vedana xwe ya havînê derbas dikin. Dahata geştyariyê guhertineke çawa bi ser de hatiye. 8.4% li gorî par heman demê zêde bûye. 8.4% ketiye ser dahata geştyariyê ku dike 16 milyar û 284 milyon û 322 hezar dahata geştyariyê ya sê meha ye. Li gorî zanyariyên ku belav bûne dibêjin di meha îlonê piştî îlonê û pêve jî dema ku dibistan êdî vedibin êdî beşekî dinê geştyaran derdikevine geştyariyê bi taybetî ew kesê ku zarokê wan nînin yan zarokê wan ne di dibistanan de ne bi piranî jî ew kesên bi temen ew ên xanenişîn di wê demê de derdikevine geştyariyê ji ber ku erzantir e hem otel erzantirin bilêtê balefiran erzantirin wê demê dibêjin wê geştyariya Tirkiye bikîje wê hejmara ku danîbû pêşiya xwe hem di aliyê dahatê de hem jî di aliyê hejmara geştyaran de.